Ezîz gudariya beşeke bernama me ji zargotina cemaetê bikin. Destana Devrêşê Evdî û Evîna Edûlê. Destana Devrêşê Evdî di nav Kurda de li gelek herêman tê zanîn. Anatoliya Navîn, Kafkasya, Serhed, Bêrî û gelek deverên din her zaravayî tê gotin. Çi milî be, çi ne milî, çi kurmanc be, çi êzîdî, çi dimilî, çi misilman be û çi ne misilman. Her kes ji vê destanê hez dike, distirê û gudarî dike. Gelo çawa dibe ev qas dorfireyî ev destan tê gotin û hezkirin? Destana Devrêşê Evdî û Evîndariya Edûlê Paşê mîna Mem û Zîn, Siyabend û Xecê destanê Kurdan yê herî navdar in. Devrêşê Evdî destana ku Kurdan yê netewî ya evîndarî û qeyremaniyê ye. Destana Devrêşê Evdî ku tê de derbas bûye ne demeke pir kevn e. Lê mixabin ji ber derfetê nivîsandina Kurdan tune bûye ev jî ketiye bin xetera jibîrkirinê mîna kurteçîrok û stran maye. Li gor tê gotin 32 şaxê destana Devrêşê Evdî heye. Di vir de ji alî vêjeya Kurdî bi qasî bêşansbûyînê balkêşî û dewlemendiyek jî heye. Di edebiyata Kurda de curek huner heye ku di nava di edebiyata gelên dinê de kêm tê dîtin. Ev jî her çiqas Kurdan nikaribûne serpêhatê xwe binivîsandina jî li şûna wê ji xwe re babetekî wêje bi taybet efrandine. Ev jî belkî hê nav lê nehatiye kirin. Mirov dikare ji vê re helbest çîrok bibêje. Ew ê gavê çavê min mîna li taviya berf û baranê ji hêstira xalî nebû ez nemînim. Kurdan serpêhatî, bûyer, qehremanî û kul û kederên xwe weke helbest çîrokan anîne zimên. Ango him kilam, stran him jî di nav de bavayê çîrok gotine. Wek Şah Mehran, Rustemî Zal, Mem û Zîn, Siyabend û Xecê, Devrêşê Evdî, Tahîr û Zahîre, Filîtê Quto, Evdalê Zeynê, Zembîlfiroş, Çetelê Axê, Emê Gozê, Mala Nêsir, Şêx Seîdê Kal û yê din. Gere bê gotin ku gelên cîhanê ji bona kêf û şayên xwe stran gotine. Lê Kurdan êş, derd û fermanên ku bi serê wan de hatine kirine stran. Li ser Devrêşê Evdî û Edûlê li her alî Kurdistanê bi deha cûrbecûr stran tê gotin. Ev bi xwe jî tê wateyê ku ev destanek bi nirx û netewî ye. Evîna Devrêş û Edûlê Xanim li nav Kurdan gelek xweş tête zanîn. Gelek versiyonên wê hene, gelek dengbêj vê kilamê dibêjin. Îro di bernama xwe de em ê çend stranê dereqa Devrêşê Evdî bi dengê çend dengbêjê me yê Kurd pêşkêşî we bikin. Ji van strana yek ji dengbêjê dengzengil û dengzêrîn gor bihişt Karapêtê Xaço ye. Hunermendê nemir kilama Devrêş û Edûlê wa dibêje. Lê lê Edûlê mala bavê xirabê rojka min wa bîtê karê nedûre herê dimeşem xuşem malê didaye bejn û balê dîsanê te Edûlê herê dibe berfa nîsanê qaye quba diresûle nedibe hevxûnê mêran û mêrxasa li bavî tebî herê tê rabera Mûsanikê bi ser can û cesetê min de vebe herê bedela hevxûnê mêran û mêrxasa ra Mûsa qebûl e lê lê. Lê lê Edûlê Ne mala bavê xirabê miga navê te şêrîne dîsa hifazî gula Ne divê bila hevxûnê mêran û mêrxasa li bavî tebî Ez ê bi çevlê Edûla xwe bigirim dîsanê birevîne Ez ê bavên me mala Cemîla xake mîrê di gurdila Herê em ê ji sibê heta wêvanê bikin revûnê çîrê Herê bara şevê em ê rûnên bikin agirî dara Herê sibê sibê rabin bixwin goştê şalûlal bibila. Lê lê Edûlê. Ez ê qesem dikim navê Xwedê ji ber serê te ranabe. Ne eynî fermanê min ê ji heft dewletê ecnebiya rabe. Ne bila heft kerana hezana li ser serê min ê xin 15 agirê mencenîqa li ser serê min dabe. Ne bila heft bav û birakê te evdala Xwedê siwarê hespan û zîna be. Ne bila bi şûr û xencera li ser can û cesedê na min peya be. Herê bira av û xûna min û te temam dibe lavê bêle cûka şewitî nava hevû dide rabe. Ez ê qesem dikim ez ê navê xwe dê devê xwişxala gezinê ay hinarê rûkê te venadim lê lê. Adule digote nabe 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 heşaşo nabe de bila ava xêbike xêbûrê mala xwe şewitî li neqeba min û te rabe de sabûna hemikê hilayê cizîrî botayê Bexdayê bila bibe kef û bigincê pê de rabe herê em ê hene ber avê dicemidî hêja henarî sarî gulê bişal herê dikim nakim ticar û ticarê kef û kunca devê te jê safî nabe. Li gor texmîna destana Devrêş û Edûlê Xanimê berî niha bi 240 salî di sala 1768 de herêma Vêrenşaherê dema Paşayê Milî ya Zor Temir Paşayê de bûye. Devrêş Vêranşaherê gundê Oxlaqçî ye. Lavê Evdê Milhîm û bi eslê xwe Kurdekî Êzîdî ye. Ji aliyê Şengalê hatine hêla Vêrenşaherê û lev milan bûne. Evdê Şerqî malmezinek Êzîdî ye. Evdo û bera xwe Şerqiya ya Êzîdî ji bona Paşayê Milan re şer kirine û bi ser ketine. Evdê Milhîm dilê wî dikeve qîza Paşê lê nadê. Ji ber her çiqas demekê navbera wan xirab bûbû ji dûra dîsa bûne yek. Edûl jî qîza Temîr Paşa û misilman e. Lê dil olan nas nake û ev û Devrêş evîndarê hev in. Evîna wan evînek gelekî mezin e. Zor Temîr Paşa yê Milî li Kurdistanê navenda Vêranşehrê di navbera Diclê û Feratê ji Riha heta Heran tev Amed û heya bingehê Hedûdê Misil û Helebê hukum dikir. Temîr Paşa xwedanê 36 eşîr konfederasyon û 32 hêza malê Milan e. Milan û eşîrê Tirk û Ereba dijminê hev bûn. Zor Temîr Paşa herêm ji ber eşîrên Tirk û Ereban girtibû û erd û av ji heyvanê wan re qedexe kiribû. Devrêş û birayê xwe Sadûn du mêrxasên ku şer li ber nedibûn. Wan ji wek berek şerkî Êzîdî ya Milan gelek dijminê Mila û paşê şikandin û gele talanên wan vegeran an jî anîn. Zor Temîr Paşa dijminê dewleta Osmaniya ye. Devrê jî ji ber egîtê paşî û li hember dewletê jî şer dike 101 sal ceza lê hatiye birîn. Ji ber ku dewletê gelek qetlîam ser Kurdan û Kurdên Yezîdî dikir, devrê jî her dem li hember dewletê bi kîn bû. Dewlet carekê wî û paşayê Lurha jî digire û dixe zîndanê. Birayê Devrêj Sadûn digire ser zîndanê, paşa û girtiya gişkan azad dike. Carekê jî Devrêş û Zor Temîr Paşa digerin Qerecdaxê nêçîrê. Birek siyar yê ku dijminê paşê ne li van rastî û dora van digire. Devrêş bi ser hespê xwe hedvan dikeve û van ji hev bela dike. Yên tê kuştin û yê din jî direvin. Paşa vedigere mal û pesnê Devrêş dide. Dîsa Edûlê gote jînê kîsaviya te lêl bimigînê ez ê bêdimê va biînê va bike helê va meînê bila xan û zîna li ser dînê lîwana li dêvxînê erê bibê berkevdî bînek û bînek daşê kevdî dizgînê sîwar bêl meqamî xanê û zînê. Xwe berdê deşta bos Leylanê deşta wêren şehrê heyanî girê Amûdê bibêwînê. Di vê demê de ji ber evîna Devrêş û Edûlê û ku Devrêş Êzîdî bû, Temîr Paşa malbeta bavê Devrêş sirgûnê alî Şengalê dike. Gêş û Tirk sirgûnkirina Devrêş û Şerqiya jî wek fersend bi kar tînin û li hember Zor Temîr Paşa biryara şer didin. Eşîrê Tirk û Ereban du eşîrê giran in. Paşa dikeve tengasiyê û gazî eşîrên Milan dike. Çiqas mêrxas û rispiyên Milan, Xidreka, Kura, Cuwa, Hacika, Sînika, Cemîka, Qumnexşa, Berguhana, Alîreşa, Cemaldîna, Seyîda, Şerkiya, Keja, Menda, Nasra û Didika li bin konê paşê dicivin. Zortemîr Paşa nameya ku gêşa Tirkan ji bo şer şandiye dide xwendin û rayavan dixwaze û dibêje ka kîjan gernas vê barê wê şerî bide ser milê xwe. Ji ber ku ev barekî gelekî giran e, lê ji tu kesî deng dernayê û serê wan berjêr dibe. Paşê sertê xwe jî dibê. Li ser tepşiya zêrîn di fîncanê ferfûrî de kîjan leheng rahêje qayva şert edûl ya wî ye. Lê mixabin dîsa ji wan xurtên ku şûr simêla wan nedibirî, pûfî ezmana dikirin, av nediçûn û kamika birinca Qereçdaxê û doştê berxan difirandin deng dernayê. Similê wan dikeve devê wan û bi darika ber xwe erdê dikolin û diponijin. Edûl xwe dixemilîne û ser sêniya zêr sê rojan fîncana qavê digerîne. Lê tu kes destê xwe navê fîncanê. Dûra ji rîspiya yek dibê. Ku hûn ya min bikin, ka em ê wê ev bikin, bişînin pey devrêj. Bêvî tu kesî ku li hember 1700 siyarê Tirk û geşan bisekine tune. Bi vî awayî em ê hem ji devrêj pak bibînin û hem jî Tirk û geşa bişkînin. Ez ê bi delalî malê bavê xwe re sîwar bim. Li dêli halekî gergîn, bila di pîşa te lêl de ez bimirim. Erê li kêlika kevirî, li hembera siwarê ereb û tirka. Lê halê ez ê xwe bi delê re bagira beval kim. Heylo lo heylo lo heylo. Lo heylo lo heylo lo heylo. Lo heylo lo heylo lo lo lo. Vîka siwara mêvanê bavê me heylo lo heylo. Temîr Paşa vê fikrê baş dibîne û qebûl dike. Qasidekî siyar dike û dişîne Şengalê pey Devrêşê Evdî. Gava ku Devrêşê vê xeberê dibîze pir kêfxweş dibe û destûrê ji bo vê xwe dixwaze. Lê Evdî Milhîm ji ber ku berê ji destê Temîr Paşa dîtiye bawer nabe û dixwaze Devrêş neçe. Dibêje, Devrêş, Lavê min, Zor Temîr Paşa xayîn e. Min jî jê re gelek mêrxasî kir. Min jî ji dema xwe de yek ji wan xwest neda min. Edûlê nade te. Ka me re ev rêka çûyîn û nehatinê ye. Devrêj dibê, Bavo, biraqê, ez herim û nêm jî şerefa vê ji me û heft bavê me re bes e. Evdo bala xwe didê ku çarê devrêj nabe destûrê didê. Devrêj hespê xwe hediban zîn dike, radihêje şûr, rim û mertelê xwe, ev birayê wî Sedûn û di egîtê hevalên xwe yên şêran ber wî Wêranşahirê birê ketin. Ku devrêj giya pêşkonê paşê yê 27 stûnî û peya dibe. Paşa bi xwe wî pêşwazî dike û qedrekî zêde didê. Devrêj li vir birakên xwe yên şêr tev dîtin. Yek ji wan şervanekî zor birazî yê Temîr Paşa yê ku Edûl xwestiya wî Îso bû. Îso û Devrêj bibûn birakî hev yên axretê û tev gelek şer derbas kiribûn. Devrêj Îso re got, Ka keko tu çi dibê? Îso dibê, Bira, ez zanim ku dilê te û Edûlê de hev daye. Ji alî min bê xem be, ez qet nerdijîm. Bi xêr û xweşî be û Xwedê miradê va bike û ez bi rih û canê xwe bi te re me. Lê hevalê Devrêş û Sadûn her çi qas li ber geriyan ku wî ji vê rê vegerînin nikaribûn ev qayîl bikarana. Gotin ev riya nevegerî riya mirinê ye. Devrêş jî ji wan re got, Ez zanim heger hûn naxwazin hûn kanin neyên lê ez ê herim, mirin heye veger tune ye. Piştî Devrêş û hevalên xwe bi hev re kirin galgal û şûnda civat rûnişt. Edûl bi xemla xwe mîna xezalekê ser sîniya zêrîn qavî anî û gerand. Gava devrîş çav li Edûlê ket, hiş û aqilê wî çû. Edûl fîncana xwîn gerand û negerand kesekî negirt. Gava hat ber devrîş sekinî bi dengekî nimz got, Rame hêjê. Lê devrîş fîncan girt û bi carekê re bi ser xwe da kir. Rabû ser xwe binê guharê Edûlê yê Heyderî ramûsa û rinişt. Zortemîr Paşa jî rabû ser piya û hat çavê wî maç kir û pîroz kir. Dûra devrêj çû cem Edûlê. Lê wê ji kir û nekir ev ji ya xwe venegeriya û teselya wê jê qet dev jê berda. Siwarê Hedban, Devrêşê Evdî, Kekê Sadûn, Xofa Dilê Neyara, Qilê Çavê Edûlê û tev 11 hevalê xwe yê cengaver ku wî neqandîne berê xwe dan binya Wêranşeherê girê Etîşanê Hedûdê Mila û Geşan. Gava gon gergerê Edşanê serleşkerê Ereba ku ev ji berê bûbû birakê Devrêşê û tev gele şer kiribûn ev fer ji dûr ve vî nas dike. Carekê Devrêş çûbû Seydê Nêçîr xezalekê birîn dike û ev ji bira xwe vediqete. Devrêş bera dû xezalalê dide. Xezel diçe nav malê Geşa. Efer jî lavê axayê Geşa ye. Li vir Devrêş û Efer hev nas dikin û ji hev hez dikin. Dibin birakê hev. Efer canîkî diyarî dide Devrêş û Devrêş navê canî dike Hebdan. Hebdan dibe hespekî pir jêhatî. Di şeran de dîn û har dibe, nayê zevtkirin. Devrêş gelekî ji Hebdan hez dike, wî dixwerîne û maç dike. Efer şevalên xwe dibêje, Evî hon Egîtê Milan e û yê paşî şerbazê wan biramekî min Devrêşê Evdî ye, mêrxasekî hêja ye, lê Temîr vê dixapîne ku ez herim belkî ez vî ji navbera me û Temîr derxînim. Efer tê cem Devrêş û hevalên vî. Hev dipirsin û şûnde Efer dibêje, Kekê Devrêşê, ez heyrana çavê te, te xwe ji nava me û zor Temir bide alî. Em birayê hev in, naxwazim em li hember hev şer bikin. Temir te dixapîne, tu bi ser keve jî edûlê nade te. Ka gura birakê xwe bike û vegere. 1700 siyar bibe pês û tu serjêke jî naqede. Du van gotina Devrêşê ji Efêr pirsî. Ma wekî din gotinê te hene? Efer got na. Devrêş dibê, Efer, birawo, baş li min gudarî bike, ez ne zaro me. Devrêş im, Devrêşê Evdî, min va baro bi zanayî girt ser milê xwe. Bira ku tu baş zanibe, ez milî me û ev erda erdê kurda yê milî ye, ne ya ereb û tirka ye û ti car jî vê nebe yê wan. Min şîretên te gudarî kir. Ev meydana şer e, kerem bike here cem leşkerên xwe û karê yê şer bikin. Ya Xwedê vê bide me ya bide we. Em binirin gelo ma kî berx e kî beran e. Heta îro em bi rak bûn, ji nûha û peyvê dijmin in. Çi ji te tê qet texsîr meke. Heta îro em birayê hev bûn, ji nuha û peyva em dijmin in. Çi ji min û çi ji te hat. Efer ji Devrêş re got. Devrêş, ka were dev ji şer berde. Bi soz, em ê bi zorê edûlê ji te re paşê bistînin û bînin. Devrêş Efêr vegerand û jê re got, Ez Devrêş im, wî navo nînim li ser xwe û edûlê. Him ma edûl bê min re bibê heqê ez dam te, ne te ez heq kirim. Ez ê rabim ji goştê berxa re şîveke jê re çêkim paşî wê danê bi şêranî. Xwezim bi çavê serê xwe dîtiba pîre dayika min û kala bavê min û li quçê odê bikina min şêwrekê bi dîwanî delayê. Li ser van gotina tu hêviya Efer nema û bi dilekî şikestî vegeriya cem hevalên xwe. Piştî çûyîna Efer, Devrêş dîsa ji hevalên xwe re got, Gelê hevala, yê ku poşman an naxwazin şer bikin, bira kerem kin vegerin malên xwe. Bi rastî ez naxeyîdim. Yê min, min mirin daye ber çavê xwe. Serê min jî here ez venagerim. Li ser van gotina hevalên wî eciz bûn û gotin, Ma ev çi galegal e? Ma qey ruhê me ji ya te çêtir e? Devrêş û hevalên xwe şûr û rimê xwe girê dan û xwe avêtin ser pişta hespên xwe û mîna talazê êrîşî ser siyarê Tirk û Ereban kirin. Devrêş weke pilinga kete nava wan û ew ji hev bir berî kirin. Bû şingîna şûra, gojîna xwînê û nalîna birîndara. Bi qasî saeteke dida şer kirin. Gelek peyayê Tirk û Ereba hatin kuştin. Lê du hevalê Devrêş jî hatibûn kuştin. Gawa navberek dan şêr û li ser girê Etşanê giyanhev Devrêş dît ku du hevalê wî tune ne, dîn bû. Çavê wî bûn mîna gola xûnê û dîsa êrîş kir ser Ereb û Tirka. Wê carê Devrêş tu di van nehîşt, lê dîsa sê hevalên xwe dabû der. Bi vî awayî şerê Etşanê sê roja berdewam kir. Bi sedan Tirk û Ereb hatibûn kuştin. Lê belê bêyî Devrêş û Îso du egîtên milan jî nemabûn. Îso jî birîndar bûbû. Birayê Devrêş Sadûn jî hatibû kuştin. Devrêş bi dilekî şewat dezmala Sedûn li stiyê hespê wî yê bi navê Qûmiyet gerand û berê hesp da mala bavê xwe Evdê Milhîm ji Gaziyê bê. Qûmiyat şehî ya û di dora Sadûn re doş bû. Nedixwest derka wî bike. Lê dûra wek wî jî fehm kiribe Sadûn miriye dêla xwe rakir û bi carga wî berê xwe da nav Îzdiya ku bên hevara Devrêş û Sadûn. Di şêr de lavê Efer jî tê kuştin. Lê Efer dîsa ji ban Devrêş dike ku dev şer berde. Lê Devrêş venedgeriya. Gava bû êvar û şer betal bû, Devrêş û Îso vegeriyan cihê xwe ser girê Edşanê. Devrêş xwest Îso bişîne pey hevara milan. Lê Îso ber xwe da û nexwest Devrêş tenê bihêle, feqet Devrêş ev razî kir û siyar kir şangaziyê. Ez ê wisa zendikê hemû sax in silamet li dunê delal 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 û delal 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 dewrêş. Serê sibê Devrêş bi tenê ajot ser Tirk û Gêşa. Şerekî dijwar kir û gelekî ji wan kuştin. Tirk û Gêşa bala xwe danê ku nikarin bi Devrêş re derxin serî planek çêkirin. Li gor plana van vê bere biajotan ser Devrêş û jê re xeber bidana. Ev sor bikira û dûra xwe bervî nav erdê kulmişkan şûn ve vekişandana. Vê gavê Devrêş vê bera ser pişta wan da û biketa nav erdê kulmişka nigê hespê wî vê tê verba û bişke û van jî kanîbana wî bikuşin. Û wek gotin kirin. Devrêş çaxo ajot ser wan û çendek kuşt û birîndar kir û şûnda her du simê hediban ketin kulmeşkek kûr û şikiyan. Gava ku Devrêş li ser pişta hediban da hat xwar bi şûr û rima êrîşî ser wî kirin. Devrêş li erdê jî çendek bi şûr perçe kir, lê heyf û mixabin ev jî birîndar bû. Di vê navberê de xwe Efer nêzîkî wan bû, qîriya û xwe avêt ser Devrêş, ji yê dinê re got, Ma bêbext û bêşeref no, qey ev e mêrxwestiya we? Heger hûn mêr bûna we li ser pişta hesp lê xistana, ma ev şertê mêran e bênamûs no, ka kê dîtiye, kê li vir de kê xistiye? Efer jî hat ser Devrêş û gava ew di vî halî de dît bang Geşa kir û got, Gelê Geşa heta vê gava em û Tirka bi hev re bûn. Ji niha û pê ve em dijmin in. Gesano xwe bidin alî. Tirkan nêrîn ka rewş xirab e. Dexlê Efer bûn û nehiştin di nava wan de şer derkeve. Efer destê xwe di stiyê Devrêş de bir û dest bi giriyê kir. Devrêş got, Megirî Efer, gotinek pêşiya me kurdan heye, dibê Xwedê berxê bêr ji bo kêrê dayê. Ez ji te dixwazim ku tu min bigihînî serê girê Etşanê bes. Efer ket bin milê Devrêş û ev ber ser gir. Kurkê xwe jê re raxist, birînê wî pêça û nan û av dayê. Devrêş got, Efer, daxwaziya min ya dawî ji te ev e ku tu min bibî sergirê Etşanê cem hevalên min û pişta min bide kevirekî mezin. Similê min bade, egela min têxe çata boriyê min û xwar bike. Ez zanim niha bi gaziyê re Edûla Delal ya ku min ber vê da canê xwe da wê bê. Lê ez naxwazim Edûla Narîn min di halekî xirab de bibîne. Efer xwestekên Devrêş bi cî anîn û şûn da Devrêş jê re got. Efer keko aha weyê ji dûr de gaziya milan yan giran tê heger te bigirin vê te bikujin tu here xwe xilas bike. Efer bi çavê şil xatir ji birakê xwe yê axretê xwest û bi rê ket. Devrêş kenya û bang kir, Efer birawo min nizanibû mêrê weke te jî digirîn. Efer vegeriya ser Devrêş lê nizanibû çi bibêjê. Devrêş dîsa mizicî û got, Ka zû here birayê dilkeçik, here, em birakê hev yê axretê ne, ez ê li vir benda te bim. Xayîn nebe, zû bê ha! Û bi zorê destê xwe ji Efer re bar kir. Erê dibê mêrîn bişewte li zinêrê wele mêrîn bişewte li zinêrê dibê reşmil û qubal bişewte jêre sere jêre dibê delalî mala min sware li sekla wî nêre wele sekla wî delalî mala min dikule nizanim jî nale ji bizmêre erê min got delal peya be wî şela xêre wezê delalî mala xwe nade min kurê Brahîm Paşa ji mala zeng û zêre ezê delalî mala xwe nade min kurê Şêxî Şemera sware li Efêre wezê delalî malê min hebû dinê birevînê. Deba min çay qerej da xwe şewidî me xerê pezînêre hege qîma delalî mala bû dat em ê dagene çaya Evdilezîza şewdî cêkerê dixeze. Eferî Gesî vê carê bi dengê bilind giriya û çû. Tu nema Edûl li hespê li pêşiya siyara gaziya mila ya giran xwe giyandin li ser girê Edşanê. Edûlê bê rih û bi qîrîn xwe avêt ser Devrêş. Lê êdî Devrêş delalê dilê wê li ber xwe dida. Devrêş bêyî tiştekê bibê bi destê Edûlê hişk girt, şidand û li çavê wê yê reş û belek nihêrî heta ruh jê kişiya. Devrêş çûbû ser dilovaniya xwe wê şerê dijwar de dawiya tirk û geşa jê hatibû. Dawiya mayî mila dan ber xwe, yê reviyan, yê teslîm bûn, yê din jî giş hatin kuştin. Belê, Devrêş û hevalê xwe hatin kuştin. Devrêş û Edûl negihîştin hev lê di vî şerî de Tirk û Ereb ji Şam, Heleb, Misil û heta Bexdayê zordestî dikirin jî hatin şikestin û tifaqa milan xurt û hêza wan mezintir bû. Edûlê giriya, ji xwe xist, porê xwe kişand û devrêş maç kir. Serê wî danî ser çonga xwe, ji kezebê dilê şewat bi hêsrê çava got, Delal. Delal û nav û dengî evîndariya Kurda ye. Gelek delalên Kurda hene. Mîna delalê mila, delalê riha û yê din. Edûlê jî davêje ser delalê Devrêşî Evdî. Delalê min way delal, delalê min way delal, delalê min way delal, delalê min way delal, way delal, way delal. Wez nemînim, wez nemînim, wez nemînim nora devrêşoy. Dewrêşê dilê min siwar bû li dirê mala bavê min peya bû. Dewrêşê dilê min re benê siwar bû li dirê mala bavê min por kurê peya bû. Xwedê xira bike destê min jagirê cixarê fîncana hatin û çûyîna mêvana xalî nebû. Min dike çika cînara xeberê nebxêrê ji min re tanî Digo lêlê por kurê ma tu nizanî dewrêşê dilê te xeydî ber bi mal bû. Ew ê gavê çavê min mîna lê taviya berf û baranê ji êstira xalî nebû ez nemînim, ez nemînim, ez nemînim, ez nemînim non û dilan û. Way delal delalê min way delal delalê min way delal way delal way delal Wez nemînim wez nemînim wez nemînim nolo derwêşo. Dewrêşo law were mala bavê min mêvanî Dewrêşo berxo were mala bavê min por kurê bi mêvanî Wezê ji dewrêşê dilê xwe re dayne kulavek sorî Kurdistanê Wezê ji dewrêşê dilê xwe re sercê bikim ya sora serberanî Gava kalê bavê min pîra dayka min gotin lê lê por kurê kalê min ya sora serberanî Wezê bibê kor bûno şivanê me lawê xelkê bû Şev bû tarî bû ba bû baran bû şolê nanî gura xwarî Wez nemînim wez nemînim wez nemînim lolo delalo. Destana Dewrêşê Evdî piştî 240 be jî bê nivîsandin karekî derengmayî lê hêja ye. Dibên ser vê destanê hê gelek tişt bêne gotin û nivîsandin. Destana Dewrêşê Evdî ne mîna evînek nîvcîmayî ne efsaneyek bê binge û romanek wek jana dil e. Destanek zindî û jiyan bûye. Evîndariyek bê hempe û qeyremaniyek mezin e. Vana her du jî destanê de hatiye îsbatkirin. Belkî Dewrêş û Edûl negihîştin hev, lê belê dikare bê gotin ku evîndar negihîştibin hev jî, evîn negihîştiye armanca xwe. Ji ber vê yekê ku Dewrêş çavê xwe ji 1700 siyar mirin nakute. Ev him evîn him jî qeyremanî ye. Dewrêş him girêdayî evîna xwe û him jî girêdayî axa xwe ye. Ji bo vê jî Edûle ku efer jê re bîne naxwaze. Waya mêrxasî û qeyremanî ye û mîna hunermendê hêja kulamê de dibêje ji Edûlê re. Li ser serê min fermana heft dewletê ecnebî re be, ez qesem dikim bi navê Xwedê, devê xwe xana gerdenê ji henarê rokê te bernadim. Ev girêdana evînê ye. Vaya bi xwe bêguman tê de henera dengbêj heye, lê bi serê xwe ne bi tenê li hev anîna dengbêj e. Li vir de her kes heqê karê xwe dide. Dewrêş û Edûl ji dil hez dikin û dengbêj bi huner dihûne û tîne zimên. Li vir ji du alî de di şevê huner û evînê de jîndariyek çanda kurdî tê dîtin. Dewrêş bi mêrxasî, camêrî û avayî hezkirina kurdî binê guharê Heyderî xana gerdenê re dimûse û Edûl jî dixwaze li gor dema çanda kurdî ji Dewrêş re kulavê nexşandî û miya serberan serjê dike. Ku li gor dema xwe tiştên giranbuha ne. Di vir de dengbêj û evîndar hev temam dikin. Ji ber viya tê gotin. Di edebiyata û vêja kurdî de jî çi tê gotinê bêtir çawa tê gotin giring e. Dereqa destana Dewrêşê Evdî de û li ser welatparêziya Dewrêş çend peyvan em dixwazin bernama xwe davî kin. Wek me berê jî got, Dewrêş him girêdayî evîna xwe û him jî girêdayî axa xwe ango welatê xwe ye. Ji bo navê gava efer tê cem Dewrêş jê re dibê ev ne erdê Tirk û Ereba ye, ev nabe erdê van, ev erdê mila Kurda ye. Ew ê gavê çavê min mîna lê taviya berf û baranê ji êstira xalî nebû ez nemînim wez nemînim wez nemînim wez nemînim nono dilan. Li vira girêdana Dewrêş û erd axê heye. Girêdana bi axa xwe ve wê demê û îro jî welatparêziyê ye. Guhdarên ezîz çawa me pêş de got evîna Dewrêş û Edûlê nav Kurdan de gelek xweş têne zanîn. Gelek versiyonên wê hene û gelek dengbêj wê kilamê dibêjin. Guhdarên ezîz îro di bernama xwe de çend stran dereqa Dewrêşê Evdî dengê dengbêjê me yê Kurd Karapêtê Xaço, Delîl Dîlanar, Bavê Selah, Hozan Hesen me pêşkêşî we kir. Erê derwêş digo lê lê keçê min ê tu malekî zorî zavîşte navê erê mal xirabê min ê tu malekî zorî zavîşte navê min ê ji te divê konekî reşê erebî 24 stûnî mêr kuta navî darî ve navê devê sivekê me li singê kona bi kuta erdê berê kona bide tîre jî tavê bi xwedê min sond xwariye piştî dewrêşê evdî delalî dilê xwe min kesekî navê heylo lo heylo lo heylo lo heylo Lê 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 erê keşît gololo derwêşo Xwedê beriya bavê Hamûdê bi şewte berekî ra sedûze de beriya bavê Hamûdê bi şewte berekî ra sedûze Dibe pozê Evdil Ezîza şewtî li ser de xûze Ramû salê xîz bûkî salê Wele parî çaxî ne pol û ne pere bûn sala vê salê Li min û dewrêşî dilê me hatine zêrê adûze heylo Lo heylo lo heylo lo heylo De lê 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 Herê keçik digo lolo derwêşo Xwesta dilê min bixwesta de xwesta wîro dilê min bixwesta Bira dewrêşî evdî delalî dilê min ber dilê mala bavê min deva tar û rewesta Bila tasekî avê jim kinikê jim xozaxê jim zeriyê bixwesta Xwedê min ê cotê zerve min ka bibiriya Yekî li şûndî fincanî qawê yekî li şûndî fincanî çayê Erê dibinê konê zor temir paşa re jî dewrêşî xwe re bûrim bikirab da destay Ay mexseda dilê min gelek hebû hêja min ê ji rebê xwe bixwesta heylo lo heylo lo heylo lo heylo Lê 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 Ey la derwêşo min got payze xweş payze Lolo mal xirabo min got payze xweş payze Dehatî mala bavê min mêvanekî ezîze Wezê nizanim çi babete çi layîqe vê êvarê çi cayze Ez ê ji delalî mala xwe re bînim hingivê zeya bi Xwedê qaymaxîm ya weke delêlî mala min pê qaîl nebû Ez ê jê re bînim dimsa bêkendê me wî jî babosya weke delêlî mala min pê qaîl nebû Ez ê jê re bînim sêvê meletê pûrteqalî bêrûdê xurmekî Bexdayê hecîrî çayî Şengalê Heke delêlî mala min pê qaîl nebû Wez ê ji nîvê şevan û pêşêr wele cotê zerme min kalê me berê Debira qasekî ji xwe re pê bileyze heylo lo heylo lo heylo mêvalo De lê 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 Erê divê mêrîn bişewte li zinêrê wele mêrîn bişewte li zinêrê Divê reşmil û qubal bişewte gêre sere gêre Divê delalî mala min sware li sekla wî nêrê wele sekla wî delalî mala.